Em ê niha behsa çîrokek din bikin ki hevalê me niha bînin ser ekranê. Çîrokek li Sûrî belav bûye, bûye mijara nîqaşê û mijara şik û gumanê di rastiya hikûmeta îro de. Yûsif El Lebad çîroka wî çi ye? Ev ciwanê han Sûrî ye ji Almanyayê hat Sûrî kêfxweş bû li gor malbata wî ragihandiye ku ji demek dirêj ve Şam nedîtiye dixwest were nava erda xwe. Ji nişka ve di hundirê mizgefta Umewî ya Şamê de hate kuştin. Malbat dibêje şopên îşkenceyê li ser laşî wî hene û rasterast hikûmeta veguhêz a li Sûriyê tawanbar dike, dibêje endamên wê ew kuştine. Baş e, Wezareta Navxweyî ya hikûmeta veguhêz dibêje aqilê vî ciwanê han ne saxlem e û wî yanî piştî ku xwe li dîwaran daye û hindek alavên tûj bi kar aniye wî xwe kuştiye. Li gor ku dibêjin malbat jî dibêje we ew kuştiye. Baş e ew çawa çêdibe û heta niha tu çare ji bo çîroka evî ciwanî derneketiye. Yanî heger ku wekî ku hikûmet bi nav dike ev xortê han çawa çend salê xwe li Almanya derbas kiriye û bi tena serê xwe derbasî vê derê bûye û dibêje aqilê wî ne saxlem e. Bi rastî jî şek û guman hene ji ber vê çendê ev bûyerên bi vî awayî dibe cihê lêpirsînê, cihê nîqaşê di nava Sûriyan de ku êdî baweriya wan nema bi vê hikûmetê were ji çimkî beriya niha bûyerek bi vî awayî li perava Sûrî çêbû derheqê ciwanekî Elewî lê tu encam ji lêpirsînan derreket û tu endamekî hikûmetê nehat cezakirin.